Karwana Umudiya Antepê faaliyetên ûxiyên xêrê berdewam dike. Karwana Umudê ji bo riyên kesên feqîr kêfxweş bike dest bi haziriya Îdiya Qurbanê kir. Karwana Umudê bi slogana bila goştên qurbanê bibin umud bang li xêrxwazan kir. Serokê Karwana Umudiya Antepê Mustafa Özaslan derbarê mijarê de beyanat da û wiha got. Dolayısıyla toplumumuzun içerisinde memleketimizde Karwana Umudê ji bo Îdiya Qurbanê li Antepê wekî her sal dest bi xebatên xwe kir. Qurbandayîn û şerjêkirin karê her salên Weqfa Karwana Hêviyê ye. Wek Weqfa Karwana Umudê em ê bixebitin ku goştên heywanên qurbanên ku ji hêla xêrxwazan ve hatine diyarkirin bigihêjînin kesên hewcedar û feqîr. Em van xebatên xuyên xêrê her sal di cejna qurbanê de dubare dikin. Ji bo xwedê xebatên me yên alîkariyê wê piştî Îdiya Qurbanê jî berdewam bike. etmeleri elbette ki onların Özaslan ve hala xaftina xwe zêde kir. Bahayên qurbanan diguhere. Li hinek parêzgehan heywanên qurbanî bi bahayên bahatir tên dîtin û firotin. Li Entebê me ji bo bexşên qurbanê sînorê herî kêm 1205 lîre diyar kir û bahayên qurbanê li gorî giraniya heywanan dikare biguhere. Xêrxwazên ku dixwazin qurbanan bexşînin jî dikarin derbarê mijarê de ji ser malpera resmiya Weqfa me agadariyên berfirê bigirin. az bir zaman kaldı dedik. Ulaşırsak yine Özaslan di dawiya axaftina xwe de wiha got. Feqîr, belengaz, sêwî û yetîm hene ku belkî salê carekî goş dikevin malên wan. Lêbelê ev heqê wan ên tabiye ku ew di cejna qurbanê de hindikekî şaş bibin û li malê xwe goş bixwin. Wek Karwana Umudê me her sal li Entebê hemû amadekariyên xwe qedan. Em li benda Îdiya Qurbanê ne. Dîsa em ji kesên xêrxwaz daxwaz dikin ku bila werin û qurbanên xwe bibexşînin. Hewceyê em ji bo kesên feqîr bibin hêvî û umud. Çavê feqîran li destê me ne. Xwedayê Teala xêra temamî xêrxwazan û dildarê me qebûl bike û ji wan re razî be.